Hemî pêdiviyên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê girêdayîne bi dolar ve û ev ziyanekê li karmendan dike, bi taybet yên ku di dezgehên desthilatê de kar dikin, ku mûçeyên wan hîna pereyên Sûrî ne û ti zêdebûneke berçav nehatiye ser. Ratibê karmenda li cem dewletê berî krîza Sûrî ew ratib li hember dolar digihişt 400 dolarî teqrîben yanî digihişt asteke baş. Hemberî dolar lê piştî krîza Sûrî, piştî şoreşê nirxê wê mûçeyê wî ratibî gelekî daket hember dolar niha belkî nagihîje 100 dolarî û li gorî pêdiviyên jiyanê û buhabûna nirxên pêdiviyên jiyanê yê karmend li gor vî mûçeyî nikare xwe bigihîjîne nîva heyvê. Her tişt buha bûye û yê ku xwedî malbat be, jiyana wî rojane bi zehmetî diqede û pirê caran nikare gelek tiştan bikire û bi taybet pêdiviyên xwarinê. Nisbê ji buhabûnê re yanî tu çi bêjî buhayî ne nû xweda tenê buhayî. Şekir kîlo cimlayê bûyî ser 200 wereqî rê. Zeyt wilo, birinc wilo, fasolî wilo, ferûc wilo yanî tu kar bêjî Meha te dibe sed hezarî ji vî tiştê hene re heta tu kar xwe bieyşînî piçek ya eyşetek besît jî tu nikar hema eyşetê bike eyşeta yanî tu kar ino xwe bê bieyşî feqet la xeyro hema tişt fielen gelekî yanî zêde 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 taqeta însên çêbûyî û alem jî feqîr wedeya alemê jî te'banî ka alemê jî çilo bikin. Buhayê pirê kelûpêlan kesên xwedî dikan ji ber xwe ve destnîşan dikin û tu aliyekî çavdêr li ser van dikanan tune ye. Ku buhayê wan dirust bike. Vê dekê tomî jî cem me bi nav tomî ne. Eno tomî heye min nedît tomî deke tîrokê îslaha xeto û debtek dikanek nivîsandiye. Her dikanek se'rayê şiklekê. Tu diricîkî elba helawê a kîlok bi 470 û cîna bi 450 wereqî yê. Be'can cîna bi 170 cîna bi 150 yê. Yanî betat cîna bi sedî yî û cîna bi 175 yî. Es'ar muşekel in. Em dixwazin heleke ji vî tiştî mereselanê bibînin. Buhabûna pêdiviyên jiyanê li gel nepeydebûna kar berê pirê welatiyan ber bi koçberiyê ve vedike. Girêdana nerxê pêdiviyên jiyanê bi dolar ve ziyaneke mezin li wan kesên ku mûçeyên xwe bi lêreya Sûrî werdigirin kiriye. Lewra piraniya wan neçar dibin ji Rojavayê Kurdistanê koçber bibin. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.